Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir, têde behsa pêşhateyên dawî yên deverê bi giştî kirin, herwiha behsa hevdîtinên xwe bi aliyên navdewletî re jî kirin. Di wê daxuyaniyê de behsa civînên encûmenê bi welatên bi bandor derbarê Sûriyê mîna Amerîka û Almanya û Ferensa û Rûsya û Kanada û Holanda kirin ku ev civîn bi erênî wesif kirin, herwiha tekezî li ser giringiya berdewamiya karê diplomasî hat kirin. Derbarê devera aram ENKS'ê diyar kir ku pêwîst e ew dever di bin serperiştiyeke navdewletî de be ji bo dilrehetiya pêkhateyên deverê û ji bo peydakirina ewlehiyê û avakirina rêveberiyeke hevgirtî û hêzeke hevbeş ji hemî pêkhateyên deverê ku leşkerên roj rolek wan ya giring tê de hebe. Civîna ENKS'ê herwiha behsa bidawîhatina rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê kirin û eşkere kirin ku riya herî baş ji bo jinavbirina terorê ew e aktîvkirina proseya siyasî li Sûriyê û bang li PYD'ê kir ku dev ji kiryar û siyaseta xwe derbarê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê berde û peydakirina atmosfîrekê ji bo diyalogê bi Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê re. ENKS'ê herwiha girtina welatiyanê ji aliyê grûpên çekdar li Efrînê şermezar kir. Herwiha dizî û malwêrankirina ku li wê deverê rû dide, herwiha guhertina demografî û qedexekirina şahiyên Newrozê jî şermezar kir. Ku daxwaz ji civaka navdewletî kir ku rêgiriyê li van binpêkirinan bikin û wan grûpan ji Efrînê derxînin. ENKS'ê herwiha serbar kir û got ku biryara Serokê Amerîka derbarê serweriya Îsraîl li ser Colana Sûrî rewşa Rojhilata Navîn têk dide û li dijî biryarên Netewên Yekgirtî radiweste. Di dawiyê de ENKS'ê spasiya gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê kir li ser beşdariya wan ya bi hêz di çalakiyên heyva Adarê de û daxwaza lidarxistina çalakiyên siyasî û cemawerî bêhtir di dema bê de kir.